Rêvebira Çatomê ye. Li wê derê lewra ji zend û benda badane ketine nava kar û xebatekê û li wê derê maskeyan çêdikin. Belê jin êdî maskeya çêdikin di nava kar û xebatê xwe de ji bo vîrusa koronayê micadele û têkoşînê bikin maskeyan bi destê xwe çêdikin kam berê xwe bidin îja wê derê bê rojê çiqas çêdikin karin çiqasa çêkin û maskeyê wan taybetiya wan çi ne. Mehme Xalis gotin te re kerem bike. Belê birêz Hesen Nurtaç sibeha bi xêr bê. Bi rastî heta niha kê li gelek cihan wek bi maske dihatine amadekirin lê cudayiya navenda civakî ya piralî ji wênekê cudatir e ji ber ku ne bi tenê jinên midyadî jinên penaber ên Sûrî jî niha ket vê xebatê de ne. Ew jî maske amade dikin. Weke ku tê zanîn piştî nexweşiya Şewba koronayê gelek pêdîwî çêbûn ji bona weko bê maskeye. Nihakê ew maske li Midyadê jî têne amadekirin. Rojê weko bê 15 jin ê hem ê Midyadî hem ên penaberên Sûrî li vê dê nêzîkê 500 maskeye amade dikin. Gelo hûrguliyê vê çi ne? Wa çima dest bi vê xebatê kir? Em ê nihakê ji rêvebiran Çatomê birêz Gulten Erol Hisên in. Birêz Erol em xêr hatine weşane me. Bi rastî maske weko bê li ber devê wê li ber devê me jî ji bona tedvîrê. Gelo hûn ê çi bêjin? We çima dest bi vê xebatê kir? Roj baş hûn jî bi xêr hatin. Em li Midyada Çatomê em nêzîkê 15 pîrek em li Çatomê maskeya uretmîşî dikin. Tabî kî berî ev nexweşiya ku derkevê gerekî me çîk nekir me bihîst kî ku qurumê vedere û miletê vedere ji bo nî maskeye gerçekten îhtiyaca we heye. Me jî me gote quruma me got em jî em ê arî wekin. Em gönüllü olarak çünkü weka ku rojeka di vir de diroka vê tangiyê de ku em arî hevdû nekin me em ê kengê arî hevdû kin. Me jî me telefonî wanekê vekir me got em jî em ê arî wekin em jî hene. Piştre wextê ku me dirûtina maskeya dest pê kirin, pîrekê me yê Sûrî got, ji roja ku em hatine Tirkî jî hemû ti kesî arî me kir, em jî dixwazin ku li vê dirê em jî arî we bikin. Ji wê rojê heta nihakê em maskeya dirûn. Ev maskeya jî ji bonî miletê Midyadê û ji bonî qurum quruluşa yê ku şixul in, ji bonî îşçiya Hemû ti kesî dixwaze em dine wanekê, heta nihakê jî em şixul in. Gerçekten feyda wê heye. Di vê dirê de aslında gerçekten pîrekê Sûrî û yê Tirkî tev de weke xwe û biratî tev de li vir vê dirê şixul în. Çunku ewnakê jî berî nihakê gelekî di zor dirûmê de bûn. Wextê ku hatine Tirkî me jî me texsîr nekir, me arî wanekê kir. Ewnakê jî wa roja ji bîr nekirin ku em dixwazin ku bi dil û bi eşq em arî we bikin. Gelekî eşqa me û kêfa me hat. Em dixwazin ku dinya heme tev de wilo hij hevdû bikin. Gerçekten nihakê gelekî îhtiyaca me heye. Înşallah em ê di vê Vê nexweşiya ku nexweş em bi tev de em tev de derbas bikin înşallah. Ti heqî ti pereyî nasê ne wilo weke bi dildarî bi gönüllü têne vê êdirê. Aynen wilo em kesinlikle em ne ji bonî pere çêdikin. Pîrekeyê me jî heme gönüllü hatine vê derê. Dilê xwe danîne vê ortayê. Gerçekten evnakê gelekî tişkî muhîm e. Çunku heme tiştî ne pere ye. Vênakê ji me re gotin, Vê em hero tên şixul in. Gerçekten gelekî hemû ti kesî jî kêfxweş e. Belê, siheta we xweş mala we ava. Xweştir, bi xatirê we. Roj baş. Birêz Hesen Ortaç, mêvaneke me ya ku bê jinên penaberên Sûrî jî heye, Îlham Abdurehman em dixwazin ku bak newê jî kerem bikin werine vir. Bi rastî berî nihakê bi çend sala ew bûbûne mêvanê me û me dest dabû bûbûne mêvanê me. Nihakê di vê nexweşiya şobê de bi rastî nihakê ew nehakê dest dine me ji bona ku maskeya çê bikin ji bona xebatkaran. Em ê ji wê jî guhdarî bikin gelo çima hûn beşdarî vê wek bê çêkirina maskeya bûn hûn karin ji me re bê çi? Pêşî hûn bi xêrê hatinin ser çava. Wela em jî mêvan in li van dera û te dî ev nexweşiya ku bi ser dinyayê hemû de hatiye bi ser me jî hatiye û em heme li vê de ferq tune ye di neqeba Sûriya û Tirka heme em heme li vê de yek in. Wextê ku tiştek bê ser hema wê bê. Vêca me ev maskê hanê îhtiyacî xelkê pê henin. Mudira me ji me re got ku lazimî xelkê pê hene ka em ê alî hevdû bikin, em ê çêkin. Me got me got xem nake ser çava em ê em ê jî alî we bikin. Ev maskê hanê yanî lazimiyê wêna heye û wek ku tu zanî yanî pêşî em hatin em jî xerîb bûn, em mêvan bûn, em li vê de yanî me hewandin û em cem wana man û bi me virabûn û alî me kirin. Wacibê me ye em jî bi wa virabin. Yanî ev welatê ku em lê em em me pê lê kiriye dê bûye ê me herdoka. Divê em destek bin, divê em bi hev re bin, tiştek çê bibe divê em li ber hevdu nemeyzênin. Em destek bin, em dilek bin înşaellah û bi xêr û selamet ev nexweşiya hanê derbas be û xem nake. Yanî ev mirov bi hev re be, mirov piçkî bi te'e be, mirov piçkî yanî bi hev re be xweş e. Saeta we xweş, em serkeftinê ji we dixwazin. Ser çava ehla û sehla. Birêz Hesen Ortaç niha ke em li wek ku atolye yan ku niha ke maske têne amadekirin em li wê dê ne wek hûn pişt min jî dibînîn jinên hem midyadî û hem jî ên sûrî pev re maske amade dikin. Em wa pîroz dikin xebateke zehf xweşik dikin bi rastî em gotinên heke dîsa li navendê.